Alîgirê Wezîrê Derve yê Tirkiyê ragihand ku birîna peywendiyan di navbera Amerîka û çekdarên PYD'ê pêwîstiyek e ji bo bidestxistina aştî û ewlehiyê li Sûriyê bi giştî. Wezareta Derve ya Tirkiyê di daxuyaniyekê de li ser zarê alîgirê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Sîdad Onal diyar kir ku vekirina girêdana Amerîka bi PYD'ê re li Sûriyê pêwîstiyeke netewî ye ji bo Tirkiyê herwiha ji bo pêşeroja Sûriyê jî. Daxuyaniya navborî herwiha eşkere kir ku hevdîtinên Onal li gel berpirsên Amerîkî behsa bihêzkirina hemahengiyê di navbera her du welatan de kirin, bi taybet di warên giring li cem her du aliyan. Derbarê bajarê Minbicê Tirkiye kêfxweşiya xwe bi destpêkirina dewriyên hevbeş di navbera Tirkiye û Amerîka li ser sînorê bajarê navborî kir ku ev yek li gorî rêkeftina nexşeriya bajarê Minbicê ku di navbera her du welatan de hatiye îmzekirin hate birêvebirin û tekezî li ser pêwîstiya cîbecîkirina rêkeftinê kirin. Û tekezî jî li ser pêwîstiya cîbecîkirina rêkeftinê kirin. Derbarê Kurdistana Sûriye û çekdarên PYD'ê, daxuyaniyê diyar kir ku Tirkiye bersiva PYD'ê û kiryarên wê yên berdewam li ser sînorê wê da û tekez kir ku ew tu caran bêdeng namînin derbarê çalakiyên terorî li ser sînorê wê. Ev çend roj in Tirkiye dest bi topbarana hindek xalên sînorî yên PYD'ê kirine. Got çend rojên borî de hejmarek gund li rojavayê Kobanê topbaran kirin û herdem berpirsên Tirkiyê gefa êrîşeke mezin li ser bajarên Kurdî li rojhilatê Çemê Feratê dixwin.